Bergiriyên vîrusa koronayê hatin sistkirin, bihar hat, serdama geşt û guzariyê dest pê kir. Di sala 2020 de geşt û guzariya serdama bihar û havînê mabû di dilê xelkê de. Ji ber vê yekê di bihara îsal de li gorî salên borî eleqeyeke baş bo şûnwarên dîrokî heye. Welatiyên ku hem di mal de bêhna wan teng bibû, hem jî bêriya xwezayê û şûnwarên dîrokî kiribûn, berê xwe didin geştê. Di dawiya heftê de jî pira dehderî ya dîrokî ji geştyaran tije bû. Geştyaran vaje dikin ku ew ê îsal têra 2 salan geştê bikin. Bölgenin büyük şehri sayılır. Diyarbekir yek ji mezintirîn bajarên vê herêmê ye. Em hatin da ku Diyarbekirê binasin. Ev di rojin ez li Diyarbekirê digerim, berî niha ez ji vir derbas bibûm lê negeriyabûm. Di dilê me de mabû. Ji aliyê çandî ve jî û ji aliyê olî ve jî bajarek dewlemend e. Divê mirov vî bajarî binase. Gerçekten güzel bir memleket. Diyarbekir bajareke wisaya ku hêjayê dîtinê ye. Ji ber koronayê demeke dirêj me nekarî em derkevin derve û geştê bikin. Me xast bi dîtina Diyarbekir em dest bi geştê bikin. Di her aliyek Diyarbekir'de bêhna dîrokê heye. Bajarek gelek xweş e. Gedek işte kol çewlîkê bû, bîngolê bû. û me meze kir dinya jî xweş e, hewa jî xweş e. Wêr jî berf û baran e. Me got Diyarbekir awa germî e. Me got em geda bigrin em werin Diyarbekir. Îro em îzinlî bûn, em ne dişoxînîrim. لو ما هم هاتم ولی من بیرا دیاربکر کردم و از جوی وی هاتم روزش گله خوش در باز بس نه هاتم اون گوز دویده براده چهارده ولی هات نبرد گله خوشه تازه ما دست بگیر روزی خوش دچه ممنونم جبرا Sura Diyarbekirê a dîrokî jî wekî her serdema geştyariyê de dibe yek ji navendên geştyaran ku bi avahiyên xwe yên dîrokî û bedew geşthezan dikeşe cem xwe. Geştyar gelek jî hez dikin ku di nava avahiyên dîrokî û otantîk de wext derbas bikin. Rêveberê yek ji van avahiyan Muharrem Erbay dibêje gelek kesên ku di serdema koronayê de dêrûniya wan bi bandor bûye bi taybetî dixwazin avahiyên bi hewş de rûnin û ev yek bo wan wek terapiyekê ye. علاقه که مزن هی پرانی ek Diyarbakır o devra Diyarbakır tene te nava Suriye diroki Kevin nava Suriye khaniye Kevin prani hediye divan restore dikin o hem bu xarine hem bu çand hüneri te amade kirin mali de hapis man yani girti man demek direş girti man le nava Diyarbakır nava Suriye'de khaniye Kevin u bekun zanın hawşavan gereçe be hawşen tulumbavan hanen hawzevan hanen le hem tavhi hem diroki o hemzi enerjik mazın vahi loma insan gelek zede te nava van hawşa jbo mezi gelek çeki baş. Li gorî daneyên gerînendehiya çand û geştyariyê ya Diyarbekir di sala 2019 de 529,138 geştyaran serdana Diyarbekirê kirine û ev hejmar di sala 2020 de ji ber koronayê daketiye 376,608 kesan û rêjeya geştyaran ji 129 daketiye. Dîsa li gorî daneyan di meha sibata îsal de 6,815 geştyaran serdana Diyarbekirê kirine û arman çewe ku îsal hejmara geştyaran ji 500,000 zêdetir bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.